Doktorên me, pijîşkên me yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj karên serkeftî dikin. Yek ji wan serkeftinan neştergeriyeke dil li Qamişlo çêbûye. Li ser asta Sûrê yekemîn neştergerî ye. Kê ew neştergerî, ew emeliyat kiriye? Doktor Adil Husên e li nexweşxaneyeke Qamişlo ew emeliyata dil çêkiriye. Emeliyata dil ji zarokeke keç re çêkir, hûn dibînin yan ji keçekê re çêkiriye. Ew neştergerî, wê neştergeriyê heft saet û nîvan berdewam kiriye. Doktor Adil Hisên pisporê neştergeriya dil e û doktora xwe jî li zanîngeheke Almanya bi dest xistiye û çêkiriye. Doktor Adil Hisên pisporê neştergeriya dil ji Qamişlo li gel min e. Doktor destê te sax bin, mala te ava. Min îro dît bi rastî kêfa min gelekî hat ku pijîşkekî Kurd, doktorekî Kurd emeliyatekê li Qamişlo çêbike li ser asta Sûriyê yekemîn be. Çima yekemîn e doktor? Ev çi emeliyat bû? Acî vera bi xêre jî kêfxweş im wezaret me ser rêde televîzyona Radaw. Welle ev emelî nego ya ewilî ye ser ser teqeniya cîrahê ya ewilî ye bes emeliyeke fetheke dibêjinê di quleke dil de fethek dil de heye ew me girt wê ca diriya medxelekî weke dibê di bin çengê wê de ne di pêşî de me hastoyê wê şikand em ketine bin çengê wê de di bin çengê wê de me me şeqekî cîrahê çêkir ev nakê wê ca me diriya wê de Me cihazê xwe yê qelb seneyî danî û seyê tişt danî û ma ew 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 fetha ha me girt walla. Ev derba wî Sûrî de çê dibê. Di Kurdistanê de jî çê bûwa bes ne diriya vî şeqî, diriya şeqekî weke dibê di bin çîçeka nexweşa de ya li pêşî çê dibê. A bes ya derba ewilî xaseten di vî emrê wilo 20 salî de yek di bin çeng xwe de çêkê ji bo ku bi rastî edewatê me jî nînin ê tenzîrî. Bes me dewatê istemala ê adî kirin wallah yanî ta dewatê cîrah ya vê tenzîrî weke li Ewropa me Ewropa bi Kurdistanê mesela Misteşfa Azadî ya Duhokê ez dibihîzim ku ew hazir timiye Hewlêrê cem wa hene evê wilo ê me me bi edewatê adî çêkir û hê keskî di vir de bin çeng de çê nekiriye wallah. Aha ev dibe yanî fetha dil girtina fetha dil kuna dil we ew Kunek vekir ku hûn di bin çengê wê re derbasî wê fethê bibin. A, dibêjinê de bi îngilîzî transaxilar ASD closure dibêjinê de. Ev nakê di bin çeng de ye. Ev xwe medxelê wê yê cîrahê hema zana ez hesêb bikim dehek hene em karin yek du sê çar pênc em şeşa tenê karin Qamişlo çêkin. Deh medxelê wî cîrahî hene ji vê nakê re. Ê ku li Sûrî çê dikin ê diriya hastû tenê de ye. Ê me em karin şeş medxelê cîrahî ji vê ji vê qulê re çê bikin Qamişlo bi xwe niha. A ya heseb nexweş û emrê wî dimêne û hecmê wî dimêne û tiştê wî em karin vê çê bikin. Li dinyayê deh in hene. Xwedê şaş neke. A. Doktor, xetera vê emeliyatê heye yanî emeliyata ku te çêkiriye heft saet û nîvan dirêj kiriye. Yani... Na heft saet ya wî heft saet û nîvan dirêj nekiriye wala du saeta dirêj kiriye bes tehdîra besûlo alem nizane êj derve heta me nexweş çî kiriye yanî em em du saeta tenê şixulîne wala. Ama du saet nekê min doktor. Du saet du saet jî nekê min. Na got du saeta yanî em şixulîne em tehdîra wê û çîka wê jî du saet çar saet walla bes alemê ji xwe rû re ser înternetê de yanî heft saet û nîva na walla bi xwe tê gote hestû ji pêş ve bişikiniye yanî tev de saetek nayê. Doktor tiştekî din ev mesela kuna dil gelek zarok ji dayik çêdibin dilê wan kun e. Qule em dibêjin. Ez dixwazim vê jî bizanibim ji ber ku ez dizanim niha gelek kes li me temaşe dikin tu doktorê dil î û gelek malbat hene zarokên wan çi keç çi kur dilê wan kun e. Ez dixwazim doktor vê bizanibim yanî ev zarok mezin bibe xeter li ser jiyana wî çêdibe çê nabe ev bi zeman re çareser dibe derman dibe yan na? Xwedê ku ev ev fetha tê dil ev nakê cem zaroka li vir zehf in û ji ser fethê dimeyzên mezinbûna wê ka çi pê re hene fethatin hene divê tu negirê fethatin hene divê tu bigirê fethatin divê tu muraqebe bikê û fethatin hene heta yek sax bê tiştekî nakê. Ev nakê mesela ev nexweşa me emrê wê bû 20 sal dilê wê gelekî li aliyê rastê mezin kir hengî axirî hinekî û dilê. Dilê wê û damarê wê seyekî li ê aliyê çapê wallah piçûçik man. Yanî ev wilo di vî wextî de ne baş e. Tayek va fethata ku mihtacî cîrahete bin yanî ya wê gerek berî deh 15 sala amelî kiriba wallah wî ew emrê gelek jêr munasib bû. Bi rastî min jî wê şande Kurdistanê Hewlêrê û Musteşfa Azadî ya Duhokê ku di riya Qesqerê de jêr bigirin camêra wallah nikarîbûn bigirin ra mûma xiste cîrahî. Baş e, ev nexweşiya kundbûna dil ku li cem zarokan heye tiştekî wîrasî ye doktor? Yanî ji bav û da ji bav û dayikê? Wîraset na na wîraset tê de heye bes ne gelek bes niha mal hene yanî wîraset li vir bi rastî çima gelekî dora xwe dilîzê ji bo ku ehl ji nav hevdû tên yanî niha yek Malek heye li Qamişlo bi xwedê hema seyê nefsa vê qulê êzdî dibînê cem zaroka û zilama hene yanî. Wîraset cem wa gelekî qewî nayê. Wîraset tê de dilîzê bes li vê mintîqa me dora xwe bêhtir dilîzê ji bo ku di nav hevdû de zewac çêbûwa. Ha wê cî cîna tu lo gihana hevdû cihê xwe de mane. Beyna me ji derve kêm wîraset dora xwe dilîzê. Û di sibxiyatên hene ku ku xira dibin yan mutelazîmatên hene ew fethat bi wa re tên. Wek min got yanî fethat heseb cihê wê û çi heye pêre û çi ne pêre ev qa behs yanî tiştekî gelekî mezin e dibe her yek zarokek li halê xwe meyzênê. Baş e evê ku zarokên ku dilê wan kun e teamula dayik û bavên wan divê li gel wan çawa be? Ê bi xwedê ser wê dimênê. Mesela niha hinek hene divê tim yanî her yek muraqeba wa bike nêzîk wa emelî bike û hinek hene yanî her çend salek yek li wa meyzênê. Bes ê gogo mesela iltîha yanî kunê ku dilê zarok nede hene ev dêlê ku ev zarok tim bikeve misteşfê de iltîhab pê re çêbin çîk çêbin ji xêrî wilo alîkî dil piçûçikê alîkî dî bitavênê. Alî her du aliya bitavênê heseb ew fetha mişkila yek nikare bê di deqa de behsa vî Meselek dirêj e. Vî mewdû. Ha meseleke gelekî dirêj Baş e. Baş e. Kurt kurt ez bikim ji ber ji bo xelkê girîng e. Çend salî dikare were emeliyat kirin ev zarok? Ev zarok di vê fethê de bi xwedê emrê ku baş neqeba çara yanî bikeve wexta berî bikeve medreseyê de ya her baş e. Xwe diaxirin Xetera wê tune doktor? Xetera wê tune, metirsiya wê tune? Xwedê di emrê biçûçik di emrê biçûçik de çêtir in bi rastî ku çiqa di axirê ji bo ku ev însan musteqbelen recefanat ware çênebê weke dibê dil la nazmniyat bi erebî dibêjin wa dilê wa xira nebê mezin nebê biçûçik yanî diçine wilo dora xwe gelek dîzîn. Niha fethatin hene em nikarin nema karin bigirin heye hetekî nema çêdibe yek bigire. Ew fetha bi zeman re mezin dibe? Ew ew kuna. Xwedê fetha wê ce êgo hene êgo wilo biçûçik dimênin hene êgo mezin. Êgo cihê xwe de destpêka wê de heseb weke dibê cihê wê dimêne. Mesela em bêjin kuner fethatê go mesela adalî bin ew biçûçik dibin. Ê xîşayê jî karê biçûçik bin fethatin hene ti carî biçûçik nabin ew dibê emelî bin. Belê. Ew ştegalî ser min çiqa zû bê çêtir e ji zarok re. Gelek spas mala te ava destê te sawe Doktor Adil Hisên pisporê neştergeriya dil ji Qamişlo. Gelek spas doktor. Ez jî spasiya we dikim şeva min xweş. Xweştir.